Di kêmî 12 demjimêran de mezintirîn zîndana çekdarên DAIŞ'ê li cîhanê kete di destê çekdarên wê rêxistinê de. Tevî hebûna 2500 parêzvanên zîndanê, lê çekdarên DAIŞ'ê karîn bi dirustkirina aloziyekî di nava zîndanê de û bi rêya çend çekdarekî li derveyî zîndanê, zîndana Xiwêran li Hesekê kontrol bikin. Li şeva bîstê mehê çekdarên DAIŞ'ê du teqîn li pîşiya zîndanê çêkirin. Di heman demê de çekdarên di nava zîndanê de kelûpelên di nava zîndanê de şewitandin û tevlêhevî kirin. Li destpêkê Hesede digot wan rewş kontrol kiriye û ti çekdarek nereviye. Lê piştî derbasbûna çekdaran di nava malên sivîlan de û kuştina xelkên sivîl, eşkere bû ku hejmarek ji çekdaran ji zîndanê revîne. Hêzên Sûriya Demokrat rij de ku tu çekdarek ji wê zîndanê nereviye û hêzên wan karîne çekdaran bigirin û yên mayîn jî xwe radest kirine. Hesede di ragihandinên xwe de dibêje wan 3500 çekdar girtine ku ev hejmar ji koma 5000 çekdarên di nava zîndanê de ne û li gor amarên Rewangeha Sûriya Mafên Mirovî di şer de nêzîkî 200 çekdar hatine kuştin. Wate, çarenivîsa nêzîkî 1000 ji çekdarên DAIŞ'ê ne diyar e. Beşek ji çavdêr dibêjin êrîşa DAIŞ'ê li ser zîndanê tê wateya şikestineke ewlehiya mezin ji Hesede re. Ji ber ku di kongreyê xwe yê rojnamevanî de di dema ragihandina kontrolkirina zîndanê, Hesede gotibû ev şeş meh in çekdarên DAIŞ'ê amadekariya vê êrîşê dikin. Wate hayê wan ji êrîşê hebû lê nekarîn rewşê kontrol bikin. Û tevî ragihandina kontrolkirina zîndanê û dewrûberên wê Hesede dibêje hê jî derdora 60 heta 90 çekdar di nava yek ji avahiyên zîndanê de mane û red dikin xwe radest bikin. Di şeva kontrolkirinê bi xwe de jî çekdarên DAIŞ'ê li derdora zîndanê êrîşî xaleke Hêzên Sûriya Demokrat kiribûn. Hê jî firokeyên hevpeymanan cihên wan çekdaran li nava zîndanê û dewrûberên wê burdûman dikin.